Birêz Kurdistan pêşî hûn bi xêr hatine. Piştî 8 salan êrişeke vê rengî li ser Çiyayê Qereçoxê çêbû, 20 endamên YPG, YBJ şehîd bûn. Ji aliyê we ve ev roj çawa tê nirxandin? Peyamên dagirkeriyê dixwast biraya giştî re parve bike çi bûn? Berxwedaniya gel li hemberî vê êrişê bi çi rengî ye? Kerem bike. Em jî bi xêrhatina we dikin ku em tevlî bernama Ronahî bin. Bi boneya salvegera êrîşa komkujiya ku li ser Çiyayên Qereçoxê hatî meşandin, di serî de em sersaxiyê ji hemû malbatên xwe yên şehîda re, di şexsên şehîdên Qereçox de em hemû şehîdên xwe yên tekoşînê bibîr dikin. Her wiha em li Rêberê Mirovahiyê Rêber Apo pîroz dikin şehadeta va hevala fermandara û hema wiha em sersaxiyê ji malbatên şehîda re dixwazin. Wekî ku hûn dizanin ji xwe Çiyayên Qereçoxê cihekî ku wateyekî wî pir cuda hebû. Bi destpêkirina pêlên Şoreşa Rojavayê Kurdistanê wekî navendekî bingehekî esasî ya ku em bêjin şervanên YPG, YPJ di wê de hatin perwerdekirin. Lewma dewleta Tirkiyê di 25 ê Nîsanê de bi êrîşên hovane bi 28 balafirên ku êrîşîn Çiyayê Qereçoxê kirin. Ji ber ku çima wateyek ya Çiyayê Qereçoxê hebû, dîsa ez dibêjim bingehê şoreşa Rojava esasê ku hatî avakirin li Çiyayê Qereçoxê bû. Yê ku em bêjin di pêvajoya yexekê de hetanî di demê ku ev êrîş li ser Çiyayê Qereçoxê hat meşandin, bi hezaran şervan li wê dê hatin perwerdekirin. Em û xwe jî wekî hevalekî jin di nava hêzên YPJ'ê de perwerdeyên ku destpêkê me li wê derê ji ber ku me perwerdeyên xwe didîtin, Navendekî me esasî bû ya ku şervana rêve bibe, hem karê tevlîbûnê tê de were meşandin. Lewma dewleta Tirkiyê hezm nekir û qebûl nekir. Bi vê êrîşa xwe ya hovane xwest ku îradeya şervana bişkîne. Her wiha êrîşa her wiha vîna şervanên YPG, YPJ û îradeya gel bi êrîşên xwe yên ku li ser Qereçoxê dayî meşandin. Lê belê roja ku êrîş li Çiyayê Qereçoxê hatî meşandin, Gel bi hemû derfetên xwe, ji kalan, ji pîran, ji zaroka, bi fikarên ku dewleta Tirkiyê wê gel bitirsîne yan jî wê kes nikaribe berê xwe bide çiyayên Qereçoxê, hewara şervana biçe, hewara zarokê xwe biçe. Lê me dît ku gel bi hezaran wekî pêlê avê herikiyan ser çiyayê Qereçoxê da ku wê êrîşa ku li ser çiyayê Qereçoxê vala derbixîne. Ji xwe her çiqasî ji bo me wateyekî wî pir girîng hebû, Çiyayê Qereçox ji bo me xemgîniyekî pir mezin bû ji ber ku wekî fermandar Nalîn Moş ya ku em û xwe bi xwe perwerde kirin fermandarekî ya me ya ku di pêşenga me bû û bi hezara şervan perwerde kir di şexsê wî de û her wiha di şexsê Heqî û Rewan û hevalên ku li wira şehîd ketin. Dewleta Tirkiyê xwest ku vêna bê îrade me gel wekî şervan bê îrade bihêlin. Lê em vêna baş dizanin. Me sozek daye, ji xwe em xwedî îradeyekî pir xurt in. Her çiqasî fermandarekî me şehîd dikeve, digihê asta şehadetê, li wê derê soza me ya tolhildanê xurttir dibe. Tersî wê kîna me ya ku em bikaribin tolhildana Fermandarên xwe wekî Heval Nalîn, Heval Sozdar, Heval Şîlan her wiha gelek şehîdê dîtin. Em xwedî lê derbikevin xurtir dibe. Çima dewleta Tirkiyê taybet navenda Qereçoxê hedef girt? Her wiha wateyekî wê cudatir hebû. Roja avakirina Yekîneyên Parastina Jin YPJ taybet rû ew roj bi xwe li ser Çiyayê Qereçoxê hat damezrandin. Ji ber wê yekê gelek wateyê wên pir cuda hebû yê ku ev şoreş bi rê ve birin yê ku cihê esasî bû ê dewleta Tirkiyê ji ber wê yekê xwest ku bi vê êrîşa xwe ya hovane êrîşa ku mirovahî qebîl nake saet çarê siharê hemû em bêjin bi ewekî bi hev re bi hevaltiyekî xweş bi xewekî ewqasî ji bo parastina gelê xwe canê xwe dide îro dewleta Tirkiye ji bona vê yekê qebûl nekir û êrîşa xwe da meşandin. Ji xwe ji hevdu em qut nakin ji ber ku êrîşên ku li ser Minbicê li ser Reqayê hatin meşandin serkeftinê ku li wa bajara hatin çêkirin dewleta Tirkiye xwest ku cebheya me ya piştê wekî em bêjin. hedef bigire da ku vê destkeftiyê ku bi hezara keda hezarên şehîd, hezarên fermandarên me yê ku em bêjin di şexsê heval Nalîn Mûş de di pêvajoya şoreşa Rojava hetanî gihîştî asta şehadetê beramberî DAIŞ'ê şer kirin, dewleta Tirkiyê evana hedef girtin. Ji xwe em vêna dibêjin me sozek daye gelê xwe wekî Yekîneyên Parastina Jin YPJ, YPG her û her wê soza me ya tolhildanê xurtir bibe. Her dibe ev roja ku 25 ê Nîsanê wekî we jî anî ser ziman Rêveberiya Xweser kir cejna şehîdan bi rastî rojekî xwe pir bi qîmet û bi nirx e ji ber ku di demê herî zehmet de Çiyayê Qereçox Hezaran şervan yê ku ji Dêrikê heta Efrînê hewandin li wira em bêjin perwerde kirin da ku bikaribin ji gelê xwe re bibin pirekî ku tu êrîş û tu desthilatdar nikaribin destdirêjî li ser nirxê wa yê civakî bike. Belê. Gelekî spas Kurdistan Koçer endama Konseya Leşkerî ya YPJ'ê te ev roj bi me re parve kir û nirxand gelekî spas ji bo beşdariya we.